Nehê sibê me dî dengê hevalê Siyamend nat. Saet 10 dengê hevalê Siyamend nat. Yanî em nizanin çi ye. Bes em jan şer derdorê me pir giran tê ye. Em her tim dipirsin heval dibê ber xwe bidin. Em dibê heval Siyamend dibê ne valayê di şer dê. Saet 10 xeber ji me re tê yanî belkî ji malbatan dibêjin şehîd Siyamend hevalê Siyamend şehîd ket. Demê ku dibê hevalê Siyamend şehîd ket tu îhsas dibî ku ino hêzê te nema. Tiştekî te nema. Ji ber ku quweta ku me digot bira 5000 esker werê ti carî şehîd Siyamend tişek nabe. Ê demê ku şehîd ket em her kes sûnê xwe de sekinîn. Hevalê ji destpêkê nexwest ji me re bêjê. Yanî wî tiştî nexwest ji me re bêjin. Me demê pirsî ji hevalan got na tiştekî wir tune. Hevalê Siyamend di şer de ye. Em dîsa her kes vegeriyan şerê xwe her tiştê xwe heta Roja din bes şerê me hîn bîtir dimeşiya, hîn bîtir xurt dibû. Ji ber ku wê demê bi sedan şehîd Siyamend hebûn. Ê ku bîtir me nas dikir, em bîtir pê de girêdayî bûn şehîd Siyamend bû, bes bi sedan şehîd Siyamend hebû. Piştî wî me nas kir ku bi sedan şehîd Siyamend, şehîd Cûdî jî destanên dîrokî nivîsandin, şehîd hebûn jî wê derê bû. Şehîd Viyan, Viyan Emara bû. Ku îro akademiyê îro li ser navê wî li Kobanî. Yanî destpêkê xwendinê li vê derê xwest xwendinê ava bike.